Ji roja yekem ve ji deqa ewil ve Heyva Sor a Kurd bi tîmê xwe, bi stafê xwe yê tibbî û yê îdarî jî ketina kar û xebat ji bo em bibin bersiva vê êşa ku hatî jiyankirin. Ji ber hejmareke gelek mezin ji gelê me yî Şêx Meqsûdê, ji Reqayê, ji Şehbayê, ji Efrînê berê xwe dana Qamişlo, hejmar gelek mezin e. Ew jî gelek zehmetî bi xwe re anîn. Karê me ji roja yekem ve gelek stafê me hebûn, em bêjin tîmên jê yekser ketine dewrê de. Eyada Muteneqil Klînîka Gerok li dozdehê Adarê bû. Kesê ji ber bêhtir hemû berê xwe dida wê derê, nûv re diçûn dibistana wan. Her kesekî nexweş ew didîtin ji bo hê destpêka nexweşiyê rewşa we ya nexweşiyê girantir nebe. Ji ber piranî piçûk û mezin bi sedema ku bi rê de man û di sermayê de û baran jî li we hat hemû bi şewbê ketin û nexweş ketin. Her wekî dî jî tîmê me yê tibbî şîr û hefada belav dikin heta niha kî ji roja ewil heta niha kî rojana digihêjin şeş heft heşt dibistana. Tîmê me yê belavkirinê wa jî hene tîm sfinc û betanî ji roja ewil de belav kirin. Hinek jê em bêjin ev xwarinê îsafî ji ber bêhtirî xwe ne gaz ne kehrebe ne em bêjin hê tiştek nebûn xwarinê ser çêkin. Ev weke dibêjin hewadir û hemnan û ew ji war peyda bikirin ew jî rojane têne belavkirin. Ev ke weke heyva sora Kurd em pê rabûn. Klînîkê gerok heman demê de xwarina îsafî hem jî betanî û sfinc ji bo bicihkirina xelkê me yî ku hatî. Lê nuqtek li vê derê heye. Bi rastî zehmetî gelek tê di belavkirinê de em gelek zehmetiya dibînin. Ji ber yek jê hejmara dibistana gelek mezin e. Yanî ya herî dawî berî du roja 78 bûn û dibê ku niha hin cihê dî jî hatine vekirin. Çûna cihekî heta cihekî ne weke tu li yek kampê bê bila 10,000 kes jî li wê derê bin. Tê yekser tu nas dike tu li ku belav kiriye tê hedefgirtina cihekî bigirê. Û niha em rewş jî dizanin rewş ne ya ku kampek were vekirin. Diva bê bi rengekî gorî îmkan û derfetê heyî em wa bi cih bikin û birê bibin di vê serma û seqemê ha de. Hem berfa hayî jî kar ma berdewam kirin bes ew jî piçek zehmetî bi xwe re tanîn di belavkirinê de. Her wiha. Gelek gelê me, Kurdê me yê Bakurê Kurdistanê, yê Başûrê Kurdistanê, giştî Kurdê li cîhanê rastî milê menewî û milê maddî jî piştgiriya xelkê me yê Rojavayê kirin. Destê hemû sax bi yek bi yek çi kesekî hewldan kir arî me vê êşa ha sivik bike em spasiya wa dikin. Nihakê gelek kampanya li Başûrê Kurdistanê hazir bûn û rojana alîkarî jî tên. Em bêjin destgeha xêrxwazê Berzanî destê wa sax bê alîkarî ev çar pênc roja em bi warê jî yanî ji bilî alîkariyê ku ji aliyê heyva sor de belav dikin hem yê alîkariyê wa jî em bi ware belav dikin hem em bêjin şirka Arsêl hinek alîkarî dan me belav kirin hem îro ez behwerim destgeha helwest bû navê wê ew jî sê seyarê dermana anîn yanî her kesek ji aliyê xwe de hewl dide ku bi me re bibine destek em karîbin ev êşa heyî em bibine bersiv jê re. Wekî dî ji xwe nuqteyê me yê tewar bi giştî ser karê xwe ne û berdewam in weke karê normal. Çi nexweşekî rewşeke îsafî pê re derbas bibe yan me heta cihê migehanê de me reqemê me yê ewarte Me li hemû dibistana belav kirine, ew oda me yê ewarte jî 24 saeta di kar de ye, kengî haleke îsafî çêbû dikarin telefon bikin ji kîjan cihî bê wê wa bigirin û nuqteyê me yê ewarte jî li her cihê hene, li Dêrikê hene, li Tirbespiyê hene, li Qamişlo, Dirbêsiyê, Amûdê, Hesekê. Em hêvî dikin niha kêm zêde biçek sîstemek kete tê de, hejmar hate diyarkirin. Tenê bes em belavkirina dibistana xilas bikin me dest bi yê di nav komîna de bikin. Ji ber rastî ew jî gelek zehmetî ji aliyê we de tê kişandin. Çar pênc malbat bûne mêhvandariyê malbatekê. Yanî gelek pêwîstiyê wa jî hene em nas dikin em pê têşihin jî. Yanî em hewl didin demeke nêz de em va navendê mezin ê cihê ku gelê me lê kom bûyî bi dawî bikin da ku em dest bi yê di nav komîna de jî bikin. Em hêvî dikin rojê werê hemû xweştir bin. Saxiyê û silametiyê û rehetiyê û aramiyê ji hemû gelê xwe yê Rojavayê re dixwazin û înşallah rojê werê wê xweştir jî bibin.